وداد کجا لکولر سیاسی تو بخیر هاتی هجای وداد نظرم ها پرسن دست بکی های جیبون یا پرس أو يعني هدفي الجهة الأوبوزيسيوني تشتك وهاج بو كردان قازانج نكر دما كزاغوني دا ليه نزيق بوناوي جداس هالاتي بتايبتي بو هالبجارتنين داهاتي ممكنة داس كفتكي جبو مافين بنجهينين كردان بداس بخا Teşekkür ederim İman Hanım. Spasya dikim İman Hanım. Lser navi ve ulser navi xabatkarın nivsingeha xabatkar kursa bişariyen Diyarbakır ser navi xwe hemû xelkê Kurdistanê silav dikin bi rêzdarî. Di siyaseta Tirkiyeyê ev hilbijartin pêşiya me dema ku nêzik dibe hin danûstandin û hevdîtinên cihê cihê rû didin. Ev li medyaya Tirkiyeyê li gorî danûstandinên lezgîn tên nirxandin tê gotu pêşkirin. Lê mirov dikare li ser bingehên politik siyasî dikare gotu pêş bike. Ez divê baweriyê de me ji ber ku siyaseta Tirkiyeyê wekî li Ewropayê ye ne tenê ji pêwendiyên parlamenteriyê pêk tê, ne tenê ji wê pêk tê, ji tradisyoneke dewletbûnê ya Tirkiyeyê heye, ji Asyayê, ji dewleta Selçukiyan wergirtibû wê kevneşopiyê û ji Bizansan jî wergirtibû wê kevneşopiyê, ev kevneşopiya dewletbûnê. Lewma ev polîtika li Tirkiyeyê siyaset ji xeynî siyasetmedaran ev kevneşopiya dewletbûnê diyar dike ji xeynî siyasetmedaran rewşa siyasiya Tirkiye. Lewma ez divê baweriyê de me ku bandorên dixwazim balê bikişînim li ser bandora wê kevneşopiya dewletbûnê ya Tirkiyeyê. Wekî hûn dizanin dewleta Tirkiyeyê wekî li Ewropayê wekî welatekî liberal ve Tirkiye ne welate wekî li Ewropayê liberal demokrat û federal be. Tirkiye li ser prensîbên xwe navendperest ku ez mabesta min Kemalizm e neteweperest e navendperest e zordest e û yekperest e û Tirkiye welatekî wiha ye ji sala 1920 heta niha be wekî welatek wiha hatibû damezrandin. باشه هجای وداد یا دنافبر دا بجبو کردان جهه مراقیه هلبت حزوان یا سرکه مثلا اردوغان بحثا گوهرتنا دستورا بنگهین دکه دنافبر دا پارتیه که اپوزیسیون ایرو گوتیه پیواجوی آشتیه چاره سریه دست بید که و جلان دهیتا آزاد کرن جخو هندوزانن شان دا اک پارتیه سردانا هده پیجی کریه اف دکاره ببیتا دست بیکه که دی جنوبه جبو بدست خستنا مافین کردان گلو اودی راستی بیتن یا جیتنه بو خاطره هل بجارتن آیا Tabii ki en temelde Beguman davide ev hevditinin hani jibo encamın hilbijartınene jivan hevditinin mirov heviya siyasetek bike ko de persa Kurdî çareser bibe ez ne divê baweriyê de me ev pêwendiyeke hilbijartinê ye danûstandinên hilbijartinê ne. باشه وی چاخی است نرینا و بگرم گلو یعنی جخو هندوزانن هدفی وکه پارتیه که اپوزیسیونی لی ترکیه خونی شانده جوان شش بالین اپوزیسیونی نزیک بو با اویک جاوین تشتکی وها جبو مافین بنگهینین کرده قزانچ نکر بنزیکاتیا اک پارتیه که دست حالاته به هفره اک پارتی و هدفی ببینه شریک دست حالاته که امکان تدایا و هموش رو و بوی آرمان جدی چن گلو دی تشتک بهتا گوهارتر AK Parti ile HDP arasında tabii gelişmeler, görüşmeler Begumandına bera AK Parti ve HDP'de danûstandin pêwendiyên gerim dikare çêbe ji ber ku her du partî jî ji dengderên Kurd deng werdigire dengên wan hene li erdingariya Kurdan AK Parti partiya duyem e li erdingariya Kurdan
کو ji Kurdan her jide deng werdigire û AK Parti dê deng ji Kurdan bixwaze lê ev pê helwesta AK Partiye ya ji bo dengdêran dê veguhere ji bo çareserkirina pirsa Kurdî an na pêwendiyên wê bi HDP'ye re diyar nake ev tişt dewlet û civaka Tirkiyeyê ku hişmendiya wan li ser pirsa Kurdî çi de ev de diyar bike AK Parti û HDP her çend bigihîjin rêkeftinê jî ev nayêva tê ku ev ne bese ji bo destpêkirina pêvajoyekan ya çareseriyê li vê pêşiya her tiştî bürokrasiya dewletê û bi taybetî jî ev civaka neteweperesta Tirkiyeyê dibe were qanekirin ev şert e ez ser navê xwe di wê baweriyê de me ku ew aliyên neteweperest û kemalîst nayên qanekirin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî. هجای ودات هدف بیجیتن بیما دموکراسی چینا با بیما مکازاگون نای گوهرتن بیما سیستم نای گوهرتن AK Parti ev rastiye kabul kiriye yan ev hedef بیجید کارم اوای کدن بیجم ve rast dibine weke xwe dibîne yan armanc tiştekê din tenê dengin. HDP kendi HDP matematiğiyle davranıyor. bi matematika helwesta dengderên xwe tev digere Bunu söyleyebiliriz. sedî de heta sedî 15 dengderên HDP hene em dikarin bibêjin lê dema pirsgirêk dibe pirsa Kurdî 85'i birleştirmek ew oldu. sedî 85 de Bence burada mirov dikare gelek hêsantir bîne bi hev niha HDP ew dengderên ku dijî wê ye wekî parçekirî seçmeni olarak têdigehe wekî dengderên CHP, AKP û partiyên din dihesibîne lê beramberî pirsa Kurdî têgihiştina civaka Tirkiyeyê yekpare ye û ew bütünleşme yaratmak باشه Aliyên- هاد لسر وی پرسه هجای ودات یعنی نرین یان جی گوهرتنا نرینا جواکا ترکیه لهمبری پرسا کرد گلک گرنگه آیا اردوغان دکاره ببیته او اکتور یه نرینا گلن ترکیه به تمام نتوین خواه اولین خواه لسر پرسا کرد بگوهره جرا بیجه یان وها بده زلال کرن که کرد همون نه پکیکیینه کرد همون اوجلانینه لسروی اساسی پرسا کرد و مافین وانین بنگهیم بده Türkiye'de Kürt sorunu li Tirkiyeyê dema em behsa pirsa Kurdî dikin ev pêwendiya xwe bi Kurdan re nîne pirsa Kurdî pêwendiya xwe bi Kurdan re niye pêwendiya xwe bi têgihiştinan ve heye têgihiştina wan kesan a beramberî Kurdan kolaysa da her çend têgihiştina Kurdan hêsan ve mirov têgihiştina Kurdan bu guherîne jî lê ew aliyên ku têgihiştina wan a beramberî Kurdan û Kurdistanê gelek zehmete mirov biguherîne ev nekare siyasetmedarekî ye ev pirsgirêkeke dîrokiya 200 salan e Turgut Özal jî gelek caran hewla ji bo çareserkirina vê pirsê Erbakanî jî hewldan kiribû her wiha hindek rojnameger biriya hindek rojnamegeran danûstandinên Özalî digel Öcalanî bûbû biriya hin rojnamegerin wekî Mehmet Alî Birandî dîsa ez di vê bariyê deme ku heke siyasetmedar civak xane nekin nikarin vê pirsa çareser bikin divê civaka Tirkiyeyê were یا پرسا دن جی مهمه هجای ودات به دست بکرنا پیواجوه که آشتیه آزاد کرنا او جلان پرسا کرد حل دبه یان جی گره که اف پرسین هنه بریا دستور ما کازاگون و پرلمان بهنه چاره سر کرن چما کرد همو چاوری وی کنش خواه پیشتر جی پیواجوه چاره سریه هم az önce arz ettiğim söylediğim gibi wekî ku min berî niha jî got li Tirkiyeyê pirsa Kurdî siyasal aktörlerin bi siyasetmedaran bi aktörên siyasî dervayî wan dûrî wan pirseke bi hêze hêza wê ji wan dûrtir e berî niha jî bûyerên heman bûyeran me di tîma Ahmet Sporê de jî dît ev pirsgirêkeke derûnî û civakî ye beram ev pirsgirêkeke derûnî û civakî ye ez duwarê azadkirina Öcalanî de jî ew saziyên siyasî partiyên siyasî ne divê bawerî deme ku xwedî hêzbin ji bo pirsa Kurdî çareser bikin divê beriya her tiştî derûniya civakê were qanekirin û ev jî di demeke Kurd te di dema pêvajoya hilbijartinê de zehmete ku لیتیست çêbe بالکر جی اوه پارتیان اپوزیسیون جبلی ای پارتیه
هەبوونا پرسا کورد قبول دکەن دەزانم کێشەیەک لە ئۆرتێ هەیە بناوێ کێشەیە کورد و نەهاتیە چارەسەرکردن لیا ئینکارێت کە ئاک پارتیە دەبێژە مەزوودەوەی چارەسەر کردە ئەگەر چارەسەر کردە قاش و دیسا دەستپێکردنا پێڤژوو ئاشتیە بچواتەیە AK Parti'nin bu söylemin arkasında bir Kürt sorununa yönelik bir çözüm beklentisi olduğunu düşünmek Ez ne olmaz. neraste mirov hêviyeke wiha bike di gotina divê dibingeha vê gotinê de AK Parti li erdingariya Kurdan Yakın duran, ew aliyên ku nêzîkê xwe ne fazakar diyelim. ew ên muhafazakar û yên bajarî girsên bajarî û muhafazakar dixwaze berê xwe bidewan ew aliyên ku dengê xwe nadin HDP ew aliyên ku sekülerbûna HDP rast nabînin û zêdetir entegreyê Tirkiyeyê bûne ji bo hilbijartinên sala 2023 bangeşeyek dike di nava vê xebatê de ya AK Parti û ev bangeşeya ya henê hindek gotinên nerm ji bo Kurdan dikare bibêje lê ev nayê wê watê divê welê mirov şîrove neke ku dê pirsa Kurdî were çareserkirin siyaseteke çareseriyê be wekî min got ev werî niha jî min got ev ne karê partiyekê ev karê derûniya civakê û karê dewletê ye û divê bürokrasiya Tirkiyeyê û civaka Tirkiyeyê were qanekirin heke ev neyên qanekirin wekî salên berê jî di dema SHP'yê de wekî hûn dizanin SHP pêşeng partiyên ku pêşengên hed di pêşeng ولی هجای وداد کجال دبیجیتن و که لیکولر پرسا کرد ترکیه نتنه پرسا که سیاسیه پرسا که درونیه پارتیک نکاره و پرسه به تناسر خو حل بکه دوی به سیستم و جعالی دولت و اف پرس بهتا یک آلی کرد دست خوش زور سپاس